Belê bînerên hêja berî niha ji xwe heft komên koçberên Efrînê bi rê ketibûn, çûbûn li bajarê xwe vegeriyabûn. Helbet ev jî yek ji bendên peymana 29 Çileyê ye ku gerek koçber li cî û warê xwe vegerin. Yek ji deverên ku vê gavê koçberên Efrînî xwe lê amade dikin ku roja çarşemê bi rê bikevin Dêrik e. Niha bi rengekî zindî diçin wê derê nûçegihanê me Diyar Hesam li gel me amade ye. Diyar dema we xweş be. Tu amadekariyên Efrîniyan ji me re ragihîn ên ku dê di nava koma heştan de li cî û warê xwe vegerin. Yanî vê gavê di nava wan de atmosferek bi çi rengî heye ku piştî bêtir ji heşt salan careke din dê vegerin bajarê xwe. Belê Alan Dambaş te ro hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe helbet hestê niha li gel Efrîniya peyda dibe piştî heşt salan ji koçberiyê ji em bêjin sala 2018 ve ji ber êrîşên hikûmeta Tirk a dagirker ji Efrînê koçber bûn pişta berê xwe dan Şehba pişta dîsa di heman êrîşê heman hikûmetê berê xwe dan her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefî heta di vên dawî de dema roja şişê çileyê de dema ku hikûmeta demkî ya Şamê biryara qirkirina gelê Kurdan û berê xwe dan herêmê Rojavayê Kurdistanê û her du taxê Şêx Mesûd û Eşrefiyê cardî heman Efrînî dîsa koçber bûn. Rastî jî mirov dikare bêje bi dehê caran ji cihê warê xwe koçber bûn, bi dehê caran mal û milkê xwe li pey xwe gerandin. Em behsa hest heft heşt sala dikin ji koçberiyê. Niha îro di halê hazir de di çarçova peymana 29 Çileyê de di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Şamê de ku yek ji bendê wî herî sereke ew bû ku Hemû koçberên Efrîn û Serêkanî û Girê Spî vegerin cih û warê xwe li gund û bajarê xwe û vegerekî bi ewle misoger bikin. Herî dawiyê karwana heftemîn ku ji 1500 malbatî pêk dihat berê xwe dan Efrînê ji herêmê Rojavayê Kurdistanê dîsa ji bajarê Qamişlo û Dêrikê bûn. Îro dîsa hazirtiyên karwana heştemîn tê kirin alan. Ku karwana heştemî jî li gorî agahiyên me bi dest xistî 1800 malbatî pêk tên ew jî ji bajarê Dêrikê, Girgêlekê, Romêlan û ji Qamişlo niha amadekarî xwe dikin wek ku li paş min jî diyar dibe niha li bajarê Dêrikê jî rastî jî bi dehan malbat xwe amade kirine da ku siba bi şev ji Dêrikê derkevin berê xwe bidin Qamişlo di roja çarşemê de çarşemê de seharê de ji Qamişlo derkevin û berê xwe bidin Efrînê di çarçova peymana 29 Çileyê de ku ev karwana heştemîn pêk tê. Ji xwe rastî li gorî zanyarayên me bi dest xistî dê ev karwan her dewam bike heta ku hemû Efrînî li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê berê xwe bidin cih û warê xwe û vegerekî bi ewle li gund û bajarê xwe misoger bikin. Ji xwe rastî jî ara niha em li Cihê ku gelên Efrîn niha xwe amade dikin da ku berê xwe bidin bajarê Qamişlo û ji Qamişlo jî ji roja çarşemê de ji saetên seharê de berê xwe bidin bajarê Efrînê. Karwana heştemîn ya ku ji 1800 malbatî pêk tê ana. Ji xwe rastî jî me behsê kir ku ev piştî heşt salan ku Efrînî koçber bûn berê xwe dan bajarê Dêrikê. Ev karwana ku niha li bajarê Dêrikê mînî ara alan Hejmarekî mezin ji xwe berî niha jî dema ku 2018 ka Efrînî ji gund û bajarê xwe koçber bûn ji ber êrîşên hikûmeta Tirk a dagirker li kampa Newroz bi cih diman. Lê di vên dawî de ji roja şeş Çileyê ve dema ku hikûmeta demkî ya Şamê berê xwe dan her du taxê Şêx Mexsûd û Eşrefî û li ji berî wî jî dema ku berê xwe dan Şehbayê bi dehan malbatên Efrîniyan berê xwe dabû bajarê Dêrikê û li Dêrikê bi cih dibû. Li em bêjin li Xaniye bi bi cih dibûn li yanî gelek cih yanî rastî jî zehmetî jiyanê gelek dît li ber sarmê û li ber germê heta ku îro di di xwe hazir dikin di vê karwana heştemîn de û berê xwe bidin bajarê Efrînê. Em ê hewl bidin rastî jî Alan heger hevkarê me yê kameravan me re alîkar bibe em ê bi derê peyamekê bigirin. Berê ji dema te baş be. Yanî wîn wek gelên Efrînê piştî heşt salan ji koçberiyê ji 2018 de wîn ji Efrînê derketin pija berê xwe da Şehbayê, pija Eşrefî û Şêx Mesûd heta vê dawiyê li bajarê Dêrêkê wîn man. Piştî heşt salan ji koçberiyê îro wîn hazirtî xwe dikin da ku wîn vegerin hestekî bi çi rengî wîn dikarin bînin ser ziman. Bi Xwedê bergiya bi xêrîn hatin qenetêrna de ronayîn. Tedî alem gî zanê em piştî Efrîn em derketin em hatin Şehba. Li wir em heft sal man em ji wê hatin Reqe û Dêrîkê. Ji wir jî şerek bî em hatin Dêrîkê. İnşallah em em dixwazin herin nav darê dixwe, zeytûnê dixwe piştî niha sala yani em kêfxweş in ev mileta bifte li her kes malê xwe warê xwe. İnşallah ev ewe jî biskinê. Wek dibên her kesê herê malê xwe û karê xwe û ser evê xwe. Na yanî çend malbat li bajarê Dêrikê halê hazir xwe amade dikin da ku siba wîn derkevin? Walla teqrîben. Dibêjin 1100 û hinek e yanê. Ê Enterê hatine makîna bar dikin. Înşallah sibe di Enterê din werin em ê mala bar kin ê medresa. Em ê li wê sibe de sibe de înşallah men Qamişlê li Qamişlê em men Efrînê. Peyama te bo gelên Efrînê çi ne? Gel Efrînê yanê ev zaroka yên hîn tine bî meselen em ji Efrînê derketin me gelekî bêrê Efrînê kiriye. Em dixwazin em herin Efrînê bajarê me her her derekê bajarê me bes însanî li derekê mezin bî nikane li derindin ciyan bike. Yanî Efrînê başqe yanî qisîra hafte. Ê em dixwazin em herin înşallah siba em ê herin. Sax bê helen hela enî sax bê hela. Belê Alan rastî jî ev yek ji gelên Efrînê bi peyamek ji peyamên gelên Efrînê bû ku piştî heşt salan ji koçberiyê li bajarê Dêrikê û gelê bajarên Rojavayê Kurdistanê bi cih diman dibêjin ku rastî jî her cihê ku Rojavayê Kurdistanê cihê me ne, malê me ne, milkê me ne lê rastî jî em dixwazin piştî heşt salan ku bi darê zorê em ji Efrînê derketin, em dixwazin îro vegerin Efrînê û vegerekî bi ewle misoger bikin. Li gorî ji me re niha dayê diyarkirin jî ku derdora 1000 heta 1100 malbatî tenê ji bajarê Dêrêkê îro amadekarî wan tê kirin da ku siba bi şev berê xwe bidin Qamişlo. Roja çarşemê saetên sibehê de ji Qamişlo karwanekî mezin ji 1800 malbatî pêk tê ji Qamişlo, Girgêlekê, Romelan û Dêrikê ji Qamişlo berê xwe didin bajarê Efrînê. Ev karwana heştemî ji xwe karwana heştemî ji roja siyê Hezîranê de dihate payîn ku berê xwe bidin Efrînê lê ji ber hinê pirsgirêkan hate taloqkirin. Îro niha halê hazira ku wîn di ekran de jî wîn wîn çû min va jî diyar dibe amadekarî tê kirin siba Şev bi xêr û silametî gelên Efrînê berê xwe didin Qamişlo, roja çarşemê berê xwe didin Efrînê heger tu pirsgirêk dîsa ji aliyê hikûmeta demkiya Şamê ve çênebe. Nûçegihanê me Diyar Hesam gelekî spas te him agahiyên berfireh û him jî nêrînên Efrîniyan ku dê piştî du rojan êdî ber bi bajarê xwe ve bi rê bikevin bi me re parve kirin.